Sebaret ev babetê em ser taxvîn ku giringî û kar û karê gulçîska di leşê mirovî de. Mirovê asayî du gulçîskê tên, karê wan yê serekî ew e ku xwîna mirovî û leşê mirovî bi şekleke giştî ji wan bermaykê pîsatiyê û evê tefaelê kîmyawî di nav leşê mirovî de çêbin, jê safînî an jê paqij diketin û bi rêka dest ava zirav tavê tavêjine derê. Karê wan yê berdewam e rojê 24 demjimêra hîç çirkeyekê nahête rastandin. Her wesa gulçîsk pirat bin karê hindê ku rejîna çend kerestê zorê dipêtivîne ji wan hormonê erythropoietin ku kontrolê ser rêja xwînê diketin, aktîvkirina vîtamîn D û kontrolkirina fişara xwîna mirovî an ku zixta xwînê. Ev hemî kar û ehmiyeta gulçîska nav gel gelek kar û karê dîtir. Ji wana kontrolkirina ku rêja ava leşê însanî ji wana eger însanek kêm avê vexwtin dê mîzê kêm çêkirtin eke gelekê vexwtin dê gelekî havîşte derê da rêja ava leşê mirovî balansekê yê siruştî bimînîdin. Ew nexweşiyê girêdayî gulçîska ve teva nexweşiyê heme corin ji wana bigire ku iltîhabatan bêjnê hewdanin heta ku kîskin û berkin berkê gulçîskane ji wana kêşê heyn an çû haletê yê xulqî teşewahatê xulqîne tê de çêdibin heta bigire êşa giran. Li wan ekem vê re bên êşa hemiya belavtirê ku ew berkê gulçîskane û remil. Taban bara petirê ev jî dimînîtin ser hindê ku ser siruştê deverekê ka mirov li kîj deverê cî eke derveriya germayî bîtin ava geleka bi ser û ber nebît ya paqij nebîtin û her wesa mirov gelek avê nevexwtin bîtin ev meşakile bo me çê bibin. û gelek ev nexweşiya em bêjnî ku berkê gulçîska teqrîben rêja 10 ta 15 sedê ya belava li cîhanê hemiyê her wesa em vê rêjê jî li berçav dibînîn nav komalgehê me de bi taybetî vê deverê. Ew berik jî xwe berkê gulçîska li wana yanî dibîtin rexekê çê bibin û dibîtin her du rexa çê bibin û li dîf ku bêjin mezinahî û biçîkiya wan hecmê wa kem bêjîn têne dest nîşan kirin û çareserî bo nesaxî tê tewegirtin. Rêka xwe parêzî ji vê ew e ku bara pitirê rêka avê baş vexwt. İnsan av jî eger hingî pê çê bîtin ava paqij bîtin gelek baş e. Em nabêjin îlla av ew bîtin eva ku bêjnê muqeter an ya kirînê eger ava berrada jî bîtin ya filterkirî bîtin. Ev hemî mühim ya giring ew e ku mirov gelek avê vexwtin. Nexweşiya dî ew e ku gelek cara dihên bînî nexweşekê sonere girt gotê kîskek te hê an duyê ten ew ê jî çares em wekî nûjdarê gulçîskan bî sehkênê dîf hecmê wê û ka çi siruştê vê kîskiyê çaye hinde cara kîskî belkî girêkek ser bîtin hinde cara kîsik jî em bêjinê kîsê basît simple cyst. Ev ê tosa em bara pitirê mitabiê dîf nesaxî dikin ka di tiştekê nî lê peyda bîtin yan ne. Ev ew nexweşiyê zorê belavene li ser dî kîs jî li diwaneye de bara pitirê meseleka bi emrî ve girêdayîne gel wan ev ê nav sal ve çûyî gelek lê diyar bin belê li wan hemî temen û jiya diyar bibin. Xweparastin li kîsê gulçîska tiştekî ku dokûmentkirî nîne rastî çêdibîtin gelek bara pitirê ji wan bi emrî ve ya girêda hindek haletê heyîn jî em bêjinê dîf rehê çin dîf wîrafetê çin. Ev e sebaret nexweşiyê kîsê gulçîska. Her wesa ku ev nexweşiyê hewdanê gulçîska û cîhaz sîstemê dest ava zirafiya mirovî li wana bara pitirê li def afreta gelek peyda dibîtin. Ew jî ji ber ku cîhazê yê dest ava zirafê ji afretê yê cuda ye an jî ferqe digel yê mirovê nêr an jî zalamî. Ew bara pitirê pitir tûşî vê dibin û hewdana iltîhaba gulçîska jî gelek cara wel nesaxîkirî pêtivî nexweşxanê bête nivandin çareseriya derzîka welgirîtin ev bara gelek a hinde cara em derzîka pirêka derzîka çare dikin bel nexweş mal wergirîtin. Xweparastin ji vê ew e ku. Seredana nûjdarê taybetmend biket û bi sehketê ka ev egerê dibine dubare bîn an her peyda bîna van hewdana an îltîhabata çi ne. Çunku li mirovekî ferqe bo yekî ew cûrê bakteriyayê ku dibîte egerê îltîhabê êş mirovekî dibîtin yê cuda bîtin bo mirovekî dîtir çêdibîtin egerekî teşeweha xulqî hebîtin çêdibîtin berek ser hebibîtin ser gulçîska hebît bibîte egerê van e. Ev nexweşiyê diyê girêdayî gulçîska ve ew in ku hinde cara girêk ser çêdibin ji wan e girêkê em dibêjinê ku hemîd e ku dibêjin ne ku êşa giran an seretan in belê ku mezin bin îhtîmal e ew jî mişkîle û morî çêkin hinde cara jî nexweşiyê giran li gulçîska peyda dibin. Ev ê jî bara fitirê li van mirova peyda dibin ev ê cigara dikêşin hinde cara dermanekî taybet bi kar tînin. Ev e bara fitirê li wan defan mirova ya berçav e. Ema xweparêzî ji vê ew e bara fitirê mirov car û mara kî dibêjin wekî çêke pakeke jiyê wî gihişte jiyê wî gihişte 50 saliyê 40 saliyê car û mara sonerekê bigirîtin yan seredana nûjdarekê biketin yan her gava dît ku dest ava wî tiştekî ne siruştî lê peyda bî wekî gelek çîtin an xîn rengê wê hate bedilkirin an kêm bû evî demî yê pêtêviyê seredana nûjdarî biketin.